ew awaz û dengbêjiya Kurdî di nava dilê Enqera paytexta Tirkiyê di awakirina komeleya çand û hunera Kurdî de bilind dibe. Li Tirkiye piştî kudeteya 15 tîrmeha sala 2016 li seranserî Tirkiye û Bakurê Kurdistanê hemû sazî, komele û dezgehên çand û huneriyên Kurdî hatibûn girtin. Lê piştî 6 salan li Enqera paytexta Tirkiye, komeleya çand û huneriya bi navê Anka ku navê xwe ji çûka efsûnî ya bi navê Zumrûdê Anka standiye hate avakirin. Di wî komeleyê ku bi eleqeyeke zêde ya Kurdên Enqerê hatiye vekirin de li gel vaneyên zarokeyên Kurdiyên Kurmancî û Dimilî, dêperwerdehiya amûrên musîkê û gotinên stranên Kurdî bêdayîn. Hevseroka komeleya Ankayê nebihat çalpanda zanîn, arman cavan ya sereke ew e ku wek hemû Kurdistanê li Enqerê jî hemû nerxên Kurdî biparêzin. Pêwestiyek bû ji komeleya ser ziman ser çand û huner. Ji bo wê armancî me reva komeleya bide dest pê kir. Arman Cemel Hemî ser zimanê Kurdî, çanda Kurdî, folkra Kurdî ye. Em dibêjin new jî li gelê Kurd Enqerê, gelê Tirkiyê, gelê Kurdistanê hemû em hemû dibêjin ser zimanê xwe bisenin. Ziman çand û huner hebûna me ye. Piştî 6 salan awakirina komeleyekê Kurdî li Enqerê ji aliyê welatiyên Kurd ve jî bi kelecanî hate pêşwazî kirin. Zimanê min dimliyo, zav kemî qiseyên qisey beno. Ewrozî tiya de baştin hebna Kurdkî tede bibiyayên ma hevîz xebata me Kurdkî biyayên ama bixabin kes çinê bî înşallah ma xebata zimanê xwe daha bernî berê marê daha şî lazim o çiyên dibûne. Piştî girtina komeleya zimanê me dinê ev kêmasiyeka mezin hebû ji bo çand û ziman xwe bawer dikim ev kêmasiyê bi coşa wî miletê yê tijî be miletê îstîfade pê bike Kurdê Enqerê yê pêwî bi dijî asîmilasyonê derkevin him jî yê çand û hunera xwe jî hîn bin. Di roja yekemî awakirina komeleya çand û huneriya bi navê Anka de li gel helbestan hunermendên Kurd û beşdarên bernameyên stranên gelerî bi hev re gotin û dest bi heyama perwerdehiya wane û hunera Kurdî kirin. Vural êrişmiş. Kurdistan 24 Enqere.